گوتنا وڵاتێ من دگۆتە من برازی لە نەزمێ گوه بدێرە گەر دخوازی جەگەرخوینی کوڕێ من تۆ ji دەردان سەلاوان زوو ji min بگihîne کوردان ببێژە ez keçik bûm tak û bûm pîr nedî min xwe wekî vê salê esîr serê min bû spî pûş û pelaxe li jêrê min çinîne غەیری ئاخە ji çavê min diçin sed av û sed co ji min îdî dikin gazinde zaro xerab bûne ji min sed xan û qûnax nemaye bo perîşanan du sê max nikarin bêne cem min yek dirêwî dibin desta demane tev desêwî kurê min pir ji xuşkin xwe re pakin belê pirsê li dapîra xwe nakin cizîr û şehrezor û gor û loran hemî qîzê min in pîrê bi qurban ciwanin sirperî ne serbilindin gelek naz û delal û gewr û rindin biçûkin pir şepalin berzewacin gelek pakin welakin bêrewacin ji te hêvî dikim ey xortê kurdî tu van xuşkên ciwan hêja neberdî ji her sêkan tu kîjanê dixwazî tu nas nakî ji bil navên mecazî qelen yekîtî û xwîn û xwendega ye tu kîjanê bibî bo te seza ye nepirmaye kurê min ey cegerxwîn hûn ê serbest bibin mizgîn û mizgîn